Wextekî Padşa wezîrê xwe derdikevine sehrakî ji xwe re digerin. Mîna paşayê niha bi uçaxa, bi wesayîta xwe re nebûn. Bi hebiya hebiya bi hespa diçûn, nebiya jî bi peya. Şikilê xwe jî bi şikilê dewrêşa, bi dewrêşî digeriya. Padşayê hênga wextekî jê re digotin Rûşirewan. Rûşirewan ji padşa re digotin. Padşa wezîr derdikevine sehrakî birin li bin darekî aciz dibin dibê wezîr dibê lebê paşayê min dibê çika tu dikarî ne qeşqal top kî me re qehwekî çêkî hetanî em bêhna xwe din qehwa me wî hazir dibe em ê bixwin îja min re bidî xêr. Paşa xwe bin darê de dirêj dike, wezîrê ne qeşqal top dike jê re karê qehwê dike, wezîr bi zimanê hinek heywana zanibiye. Dinihêre du teyra li serê darê bi hev re xeber da. Yekî gote yekî got tu qîza xwe nadî kurê min. Ewa teyra. Yek jî keniya pê ya got ka tu dikarî qerenê min bidî. Ê got qerenê te çi ye? Wele got ez zaf tiştekî zaf ji te naxwazim. Got îsal çend sal e ez xiraba da di xaniya da serê dara hênûna xwe çê dikim. Milet tê lê dixe hêkê min dişkêne, cûçikê min dikujin, min hêqe cûcik firê nexistiye. Ez ji te dixwazim gundekî xirabe ku bê meriv kes tê de neçe ney, bidî min ez îsal cûçikê xwe tê de firê xim ez ê qîza xwe me kurê dikim. Ew ê dinê keniya. Ya gum go ka tê çi ji min bixwazî. Dewlet serê rûşirewanê ne adir gundek na heft gundê xirabe ez ê rêzekî bime te. Meger ew paşa jî rûşirewanê ne adil bîye. Ehlê zulmê bîye, ehlê kufrê bîye, ehlê rindayê nebîye. Xelqê ji destê wî gundê xwe, cî xwe, warê xwe hiştiye terikandiye, temam xirabe hiştine revîne çûne. Wezîr keniya. Keniyan paşa feh kir. Got wezîr tu bi çi dikenî? Got qet. La wele wezîr got qet nîne. Serê vî çiyayê ez tu tenê ne? Tu jî ber xwe de keniyayî. Ka te çi dît tu keniyayî? Zaf zorlamiş kir got paşayê min ez bêjim nebêjim. Got çi hebe tê bêjî. Got xeyt tune. Got wina ena xeyt. Got wa a tu va her teykê hon dibînî? Wezîr gote padşah. Got e. Got welehî yekî gote yekî got tu qîza xwe nadî kurê min. Ewî jî gotê got heya ka tu dikarî qerenê min bidî. Got qerenê te çi ye ku ez nikarim bidim? Got gundekî xirabe tu bidî min ez tê de cûşikê xwe firêxim ez ê qîza xwe min kurê te. Ew ê din jî keniya ku dewlet serê rojhilawanê ne adil. Gundek na heft gundê xirabe ez ê rêzekî me te ro. Lema ez keniya. Padşa hemen li xwe hate girê. Yaw dibê demek ez ewqas zalim im hetanî navê min bi têl tûyê Xwedê de jî çûye. Wezîr dibê ha, dibê wezîr dibê madem wisa ne dibê ev li ber destê te Xwedê ehd be. Ji vê saetê şûnda ez li tu kesî zulm, zelalet, heqaret nekim ve ew zulma ku min li kî kiribe malê wî bi tehdayî ji kî standibe ez ê gîrî îadeyê wî bikim. Ev koşk serayê hanê ku min çêkiriye min hemû bi zulmen çêkiriye bê pere Min pawite pere lê serf nekiriye, min bi xelqê da çêkirin. Ez ê hemû bihişînim, tezeden bi hosta, bi pere, bi rehetî çêkim, paşê bikevimê. Rabe em herin. Wezîr padişah ji wê zivirîn hatin. Padişah gazî hosta kir ku anî çiqa koşk sere wî hebû hemû darişandinê. Temelê wî derxist. Hosta girt, mutehît girt, Bi pere, bi yomiye, bi falan koşk sera apartmanê ji xwe re çêkir. Heqê kî bi zilm jê standibû gîrî dayê, xilas kir. Navê wî bû Rojîrewanê Adil. Wisa adiliyetekî xweş kete şehrê wî, gur mî tevê hev têne. Ewqas xweş bû. Êdî xelqê şerm dikir ku şikayetek wî hebe û heta dîwana padişah şikayetê xwe jê re bigota. Anîbû dîwana xwe qul kiribû, zincîrek tê re derbas kiribû, biribû mina li ciyekî perê şehir. Sikek di erdê de kutabû. Ewî zincîrê avêtibî, li vira zengilek pê ve kiribû. Yekê şikiyatê wê hebûya diçû ewî zincîrê aha dihejand, li vira deng bi zengil diket. Padişah du heb eskerê xwe dişand, ewî merivê danê dihat îfada wî digirt, ber diçû. Dibê rojekî li nihêrîn wisa zincîr hejiya, dengekî mezin kete dîwanê. Paşa got, Gelî nobetçiya birevin gidî evî çend meriv kuştin? Evî çi qetil kir? Ev çi ewqas heybeta wî heye? Wextê direvin diçin dina xwe dinê ziyayek. Mare ket, zincîr xiste devê xwe dihejîne. Jê tirsiya direvîn got, Paşayê min ziyayeke Hem wisa zincîr xistiye devê xwe û dibetîne. Êla wele ku ew bê şikiyat nîne. Miheqeq şikiyatek wî heye. Mîrat qet cî nedît ha zincîr xiste devê xwe. Gazî wezîr kir çika wezîr niha bi zimanê heywana zane derdê wî çi ye. Gazî kirinê hat wezîr got wele paşayê min ev zimanê heywana zanim heq ev zimanê me'rê nizanim. Ez jî eynî bi merîfeta xwe ça tu dibêjî miheqeq şikiyatek wî heye ku hatiye zincîr dihejîne. Divê em çav kin, divê gazî ke çiqas merivê ba ehlê te heye. Kî senetê wî çi ye? Bira senetê xwe hilde were ber ziyara derbas be. Çi jê re lazim be yê bikişe pêş. Em bêjin cotkarî cotê xwe girê da hat, jin teşiya xwe girê da hat, şehê xwe hat, yekî hosta bû, torbê marangoziya wî de milî wî bû hat derbas bû, mar kişiya xwe da pêşî. Ah! Got ji vê re hosta lazim. Çav li serê hosta beliqîn kurûla got ez ê ka çav vê re herim. Paşa gotê got kurê min tê bi vê re herî ka xizmeta wî çi ye? Got paşa ka ez ê çav pê re herim. Hema carekê bi xwe veke wê mihûyê nirê xwe ke bira zarokê min hene ka ez ê çay derekim. Got la wele tê pê re herî. Yalnız tu werî jî ez ê Aylixa zarokê te bidim tu neyî jî ez bidim. Mecbûr ma hate malê xwe bi jin zarê xwe da helalkirinê. Se heva giriyan. Wele got ziya ye, Xwedê got em jê xilas nabin. De ez ê pê re herim. Dî paşa gotiye. Torbê hacetê wî li milê wî ye, mar wisa dikişe. Car heye direve ji xwe nagînê. Wisa ecele çû çû derkete serî çiyakî mîna sîpan. Qederekî ecele kir çû jê de qule bû. Qasê nehde deqa tekrar girî zivirî hat. Mêrik teqîb kir çû kete jêrê dina xwedayê ziyakî eynî mîna wî tê bê qey sêveke ji hev qet kirine. Ga koviyek dabirandiye, qoçê ga kovî pirî firere li devî asê bîye. Êdî ne dikare ji devê xwe derxe bavêje ne qoçî dihêlin ku here xwedî. Hema çav li serî dibilbisin wî eşk be. Eeh Xwedê tê ewî min ji bo vî xwendiye. Hacetê xwe datîne bi reka xwe derdixe hema her qoçî di ber de dibire carê bû qurtîna wî dabirand. Dixwe li kevira, dara, asê dike, di zikê xwe de meh dikir ku li her du hatine balê. Serê xwe dine ser pê wî, pîsîna wî wiha dikişên mîna çav merivekî ku merivekî oxşamîşke pê şa be, pê kêfxweş be. Got mo ya Rebî şikir Xwedê ew nayê li min axan. Min got ehl bûm, got yek ma yek çû. Çû got min dî filîkekî awa genim deva da ye, onî hat dirêjê min kir. Got min ji deva wî derxist. Got ma heyra em salê belkî 50 erebe ji vî genimê didirûn. Evî vî genimê aniye daye min ka çav mecî. Got mo derdê ez ê jê her ku ji wan dûr ketim. Ez ê bavêjim ez ji wan xilas bûme ez gerim em lazim nîye ez ê lêxim herim. Got bi min re hatin min ji kevira ji ormana hemû xilas kirin ketine erdê rast min a bêje ku em êdî nikarin werin. Got ku çîlewîla wan destê xwe ji hev re hejan got ez çûm. Lê got ez nizanim ku ew sekinîne li min dinihêrin. Got ez qederê ji wan dûr ketim min a ê pêce got min hema germê xwe girt avêt alî xistin çûm. Çûm got min dî çawa bû çûlewîla wan pey min ketin. Got ez sekinîm got hate ser germê xwe li anî li ber xistine devê xwe pişirandin got min dî berdana erdê hebê wî germê tema cewahirat. Got em ê germê xwe da destê xwe destê xwe ji wan hejand de bi rê ketin de bi rê. Got ez hatim. Hatim got êvara teq teq got min derî da jin zarê min digirîn got bû qilê derî veke wey gilî tu hatî got ez hatim. Derî vekirin got em ji xwe bi kêfxweş bûn heta sibê. Sibê caw dane paşa got law merivê ku bi me re çûbû hatiye. Got ça hatiye? Got nehatiye. Ka got gazîk nê bira were. Gazîk kirinê hate balê. Got were çika me çi kir, xizmeta wî çi bû, ji bo çi gazî te kir? Got la paşayê min merekî eynî mîna wî bû. Deja kur bav bûn, bav qîz bûn, qîz dê bûn, Xwedê bizanbe. Te heza bida ba hevdu Yek bi çiya yê din te hata te got ale ew ew e. Ji hev kiş nedibû. Ga koviyek dabilandibû. Qoçê ga kovî li deva asê bûbû nikaribû bixwe. Min hed qoçê ga kovî jê kirin. Ewî ga kovî xwar ale ej nêxistim hata. Ê got pekî îkrama wan ti qet te re çi bû, çi dane te? Got got paşa malê ku çi li ba me re heye binde min got got na. Îlahî kî dêr dêr min na tiştek dane te. Ê te got ez zanim paşayê adil e, çi jî be ji min nastîne. Got got firîkekî axa genim dane min. Got ka hele wî genimê bîne. Got ez genim anî ha dibe kişinan berda ser masa xwe. Got la eva germa tev cewherat e. De berê remildar hebûn. Got gazî kir got remildar werin remilê xwe bavêjin. Ka eva germê hanê ji ku çê bûye, kîjan tarîqê de ye, ev germê hanê ku re çê bûye ewa me re biriye ku. Remilê xwe avêtin, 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 avêtin yekî got paşayê min remila min vî germê digire. Got çi dibêje? Got dibê merivekî feqîr hebûye, zeviyekî wî hebûye. Ew ê feqîr dibê ez ê zeviya xwe bifiroşim. Îhtiyacîya min heye. Yek jî hebûye ew jî bazirgan başî bûye. Ew ê bazirgan başî zeviya wî jê dikeve. Heqê wî çi be didê bazirgan başî Sê çar xulam ava cotê xwe hevde, ew jî cotek hilde diçin zevî cot dikin. Çend seriya diçin tên, bazirgan maşî dine xwe de cotê got xir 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 tiştek ket. Wextê cotê xwe dide dine xwe de devê gumgume zêr. Hema cotê xwe li ser dide sekinandinê gazî dike dibê gelê xulama dibê ha. Dibê werine bira. Dibê heft roj were îstirahet. Gayê xwe hildin her ne fira zozanê, av, sabûn, tiraşa xwe, ser kincê xwe bişon, îstirahet kin, bira gayê we ji bêhna xwe din. Hûn jî îstirahet kin, piştê heft roj ya paşê werin em ê zeviyê xwe cot kin. Welehî xulama got me kêf kir. Ewela gayê xwe hildan hey lê xistin çûn. Ewî jî cotê xwe li ser wî gumguma zir berda, hat çû mala xwe yê zeviyê. Teq teq li derî da, xwe yê zeviyê got welehî ewe poşman bûye. Zevîn akeve. Selam aleykum, aleykum esselam. Got qurban were me herin mîro zevî cot kir. Zêrê te nava zeviyê derketin were zêrê xwe bîne ez zeviyê xwe cot kim. Mêrê got here wele zêrê min zevî de tune ne. Qadaş got min zevî ji te kiriye. Îro zeviya te de zêr derketiye. Ew zêr ji min re heram e. Were zêrê xwe bîne ez ê zeviyê xwe cot kim. Got wele zeviya min da zêr derketibe jî ji min re jî heram e. Ê ya got min zêr nekirine min zevî tenê kire. Ê got law zevî 50 sal e 50 sal e ku li ba min e. Ez cot dikim. Hevraz diçim bercêr têm yek kêlek diçim ku nesîbê min bîya rojek pozê gîsnê min lê keta. Te yek salekî da gîsnê te lê ketiye wele ji min re heram e ez nayim ba min jî. Ê gora me hene şerîetê. Xweyê zeviyê bazirgan başî her da rabûn hatin çûne cem qazî selam aleykum aleykum selam qazî got wele şerîetekî me heye. Got çi ye? Got şerîeta me ew e min zeviya vî merivî kiriye Min îro hildaye ez bêm gumgume zêr jê derketiye gîsnê min lê ketiye ez bêm here zêrê xwe bîne ez zeviya xwe cot kim. Nayê zêrê xwe nayne ez jî ma biheyî. Dibêje xwe yê zeviyê law dibê mirî ji te re gotiye tu çima naçî nanê ê dibê qazî. Ew zevî îsal çend sal e destê min daye. Her sal min cot dikir. Ku nesîbê min biya wê rojê gîsnê min lê keta. Wala gîsnê wî lê ketiye heqê wî ye ji min re heram e. Ê got qezarê we hene? Yekî got kurek min heye, yekî got qîzek min heye. Ê got here qîza xwe bide kurê wî. Bira ew her zarok herin ewî zêrê derxin bînin ji wan re helal e. Bira ew para te bixwe ew jî para bavê xwe bixwe. Tu jî herî zeviyê xwe cû dike. Ewa zara çû ew gumgumê zêr derxist xwe re bir xwarin. Ewî xweyê bazirgan başî jî zeviya xwe reşand. Reşand got paşayê min dibê ew genimê wê zeviyê ew sal ku pirî saxlemî tê de hebîya hebî wî hemû bîya cewherat. Ev genim genimê wî zeviyê ye ema eva mera bavê wan biriye, eqaribê wan biriye, bi xwe birine, çi kirine ez nizanim ev genim ji wî zeviyê çûye. Paşê rabû dîsa genimê feqîrê dayê got here lê xere mala xwe. Xwedayê Teala îşala saxlemiyê têxe nesîbê me û hazira yê her kesî. Mamosta devkî Ereb ne çawa hazir e? Amîn. Me hare dayê. De kerem ke. Em der bo. Erê ew Sen hemê xelas. Xelas. Eh xelas. De kerem ke.